Neyartiya dînê vê miletê nekin. Ger hûn dibêjin em mezlûm in, em heqê xwe yê azadiyê dixwazin, ev heq ji dînê Kurda re jî bixwazin. Kurd îro bi pirayî misilman in. Îro hûn referandûmek çêkin, hûn ji Kurda re bêjin sosyalîzm an şerîet, wê bi pirahî bêjin şerîet. Dijmintî û neyartiya vê dînê nekin. Dema ku hûn neyartiya dînê vê miletê bikin, bi mana we neyartiya vê miletê jî hûn dikin. Yanî maqûl e ku hereketekî, tevgerekî neyartiya dînê miletê xwe bike û bêje ez nûnerê vê miletê me. Ez heqê vê miletê digerim. Tu heqê vê miletê digerî û tu dînê wî înkar dikî. Tu heqê vê miletê digerî û tu dînê wî re neyartî dikî. Tu heqê vê miletê digerî û tu ne li ser dînê wî û tu bi dizî, bi dizî tu dixwazî vê miletê ji eqîda wî dûr bixî. Ma ev ya ne îxanet e. Ev ya ne îxanet e ji Şêx Seîd re, ev ya ne îxanet e Şêx Ubeydullah re, ev ya ne îxanet e Şêx Qadî Muhammed re, ev ya ne îxanet e Mele Mistefa re. Ya jî wan serokê me û berê ku navê wan me nejimart wek Ehmedê Xanî û Melayê Cizirî û Xasî û gelek in. Rehma Xwedê li teva be. Ez ji vê yekê birano em hişyar bin li hember kesê ku dixwazin me ji eqîda me dûr bikin. Heta ez nabêjim neyartiya Êzidîtiyê jî bike. Na. Êzidî hindik in jî neyartiya wan neke. Heqê wan heye Êzidî ser dînê xwe bin. Çawa ku Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam li Medîne digot bira cihû îbadeta dînê xwe bikin, bira fila îbadeta dînê xwe bikin lê bira qariş me nedin. Em jî qariş wan nadin. Tu dibêjî demokrasî ha li gel pirahiyê ye. Ne wisa? Kî dengê kî zêde be yanî ew dibe îqtîdar ya jî em bêjin hikûmet yanî. Îro kurdên misilman zêdetir in. Tu çima zêdetir ne li gel wan ê? Demokrasî tu dibêjî demokrasî ew ev e. Yanî ji do de heya îro ê ku canê xwe, malê xwe, perê xwe û zarokê xwe û hemû tiştê xwe ji bo azadiyê feda kirine, ekserê wan, pirrî wan wellahî kurdê misilman in. Û ew tiştê ku wan xîret kir, ew tiştê ku wan yanî bir bi bal şoreşê ve, dîsa baweriya wan eqîda wan bû. Lewra baweriya wan dibêje li hember zulmê bêdeng nesekine. Tu çawa van tişta nabînî? Tu çawa neyartiya dersên îslamî dikî? Tu çawa neyartiya şerîetê dikî? Ma tu dibêjî ez kurda temsîl dikim? Ma tu dibêjî ez nûnerê kurda me û tu neyartiya dînê wan dikî? Û mêrantî ne ew e ku tu bi sîleha xwe wan bitirsînî, wan wênî ser nêrîn û îdeolojiya xwe, bîrdoza xwe. Na, ew e ku tu wan îqna bikî. Tu azad î. Tu azad î baweriya xwe bi Îslamê neynî, tu azad î baweriya xwe bi şerîetê neynî. Lê bê heqaret, lê bê tade û zilm û zordarî, bê kuştin û bê lêxistin. Were hember min bêje ez vê dînê qebûl nakim. Ez bêjim babo ser çava ser çava. Îslam ne muhtacê te ye. Xwedê Teala ne muhtacê te ye. Dojeh ji bo çi heye? Ji bo zaliman, ji bo kafira heye. Û misilmanê gunehkar ji bikevin wê derkevin. Cehenem ji bo vê, dojeh ji bo vê tiştê heye. Munafiqî munafiqî, kafirî kafirî, murtedî murtedî. Ez te nakujim, heqê min nîne. Ez teblîxa xwe dikim, berde ez ê teblîxa xwe bikim. Azadiya fikir û ramanan ji demokrasiyê re dixwazî, ji sosyalîzmê re dixwazî, ji komûnîzmê re, ji elmaniyet yanî laîklikê re dixwazî, lîberalîzmê, kapîtalîzmê re. Tu çima ji kesê misilman re naxwazî? Kesê ku şerîetê dixwazin, berde bira ew jî şerîeta xwe bixwazin. Bi ilmî yanî. Nay te nakuje, destê wî de sîlah tune ye. Qelema wî heye, pênûsa wî heye û zimanê wî heye. Berde bira derdê xwe bêje pisma. Tu çima lê tehde û zordariyê dikî? Û viya jî tu bizanibe ku tehde û zordarî dawiya wî kuştin e. Yanî îro tu pisîkekî bavêjî odeyekî û tu herî ser de ew pisîk wê xwe bavêje ser çavê te û wê te perçe bike. Dîfaa nefsa xwe bike. Musulman jî dîfaa nefsa xwe dikin, dîfaa eqîda xwe dikin. Ev tiştekî normal e. Ji ber vê yekî dîktatorî neke. Tu kî dibî bira bibî. Yanî hewce nake meriv navê partiya bêje û ez neyartiya partiya jî nakim. Li cem min ez fikir û ramanan rexne dikim. Ya muhîm jî ev e yanî. Înca vê tiştê em baş serê bifikirin, em baweriya miletê xwe qebûl bikin, em rêzê li musulmantiya wan bigirin, em kenê xwe bi dînê wan û eqîda wan û pirtûka wan û pêxemberê wan nekin. Lewra ev tişt dibe sebebê fîtneyê. Dibe sebebê fîtnê sibê disba yekî were derbekî li te xe, te derekî de bikuje ji ber van heqaretê te, îca wê fîtne derkeve. Em dikê çi dibêjin. Uca hêvîdar im em van tiştê ku min got em aqil bikin, em îbret bigirin ji xwe re ta ku fîtne di nava miletê me de çênebe. Miletê me bi hev nekeve.